شهید ریبر تکوشینا منه قمپلویا ده شخصی ریبرتی آمده لسر حرکت آزادیه لسر جواکا کرد لسر کرد و کردستانیان هاتی مشاندن ام رورش و شرمزار دکین قمپلوگر و دناوا قریشیا خواده و دناف ببختیا خواده و دناف پاشورویتیا خواده بفاتسن هبالن هجا هزن امپریالیست هزن داگیرکر هزن فاشیست به قمپلویا ناونتوی خواستن ریبرتی ما دیل بگرن ده شخصی ریبرتی ما ده خواستن حرکت آزادیه تونه بکن سروی اساسی قمپلوگر نگشتن آرمانجا خواه لبل حوالین هجا قمپلوگر دفش پلانی خواه این قرش بر نداین بردوام کرن اساس خواستن دنابا حرکت ده به چند تصفیتیا خواستن bölünmek, parçalanmak nava hareket edecek. Lebele şagirden rebar apo ev perverde aku şreber apo girtin ev zanistaş reber apo girtin la hemberi tasfiyeciyan hatta rast girtin o nehilan de haman pilanin qirejda bigehen armanca xwa eviş bala derê xistin avalî neja komploger dixwazin gelek Kurd ji dîrokê tune bikin komploger dixwazin gelek Kurd asîmle bikin komploger dixwazin gelek Kurd her tim ji bo xwe kar bênin her tim wek koleyekê kar bênin her tim dixwazin xizmeta xwe de kar dibênin hevalên hêja îroj Rojavayê Kurdistanê heman pîlan tê meşandin dixwazin bi destê devleta faşîst ya dagirker devleta Türkan planên xwe yên qiriş pêk bênin Efrînê çikirin dixwazin Rojavada heman tiştê bikin dixwazin demografiya Rojavayê Kurdistanê biguherin dixwazin gelê Kurd ji xaqa wan rakin li cihê wan hêzên paşvero yen wey Daeş ceh bikin di vê xetê de qetliama
pek beynin diraka Kurdan xwazin şhole rakin eseren Kurdan in kemnare dizin çanda Kurdan zamanı Kurdan asta Kurd geçtiğine xwazin jbe astavan ya azadiye daxwazavan havalin heja xatarî li ser harekete li ser rêbertiya me li ser civaka me nerabiya erê negeştin armanca xwe lê fakat komplo berdewama em vebûne banî hemû partî hizb şahsiyet û rêxistinên Kurdistaniya dikin îro roj roja yekîtiye roj roja berxwedaniye roj roja xweyî derketina çanda xwe zimanê xwe dîraka xwe ye hemû hêz quwet partî rêxistin ên Kurd ên dibin em sosyalîstîn ên dibin em demokratîkîn ên dibin em wekevî dixwazîn em biratî dixwazîn lazim e tifaka xwe çê bike em ban dikîn wek Kobanî çawa sosyalîstên internasyonalîst hatin xwena xwe li we derê rehtin Kobanî rizgar kirin heman tişt îroj pêwîst e hemû gelên rojhilata navîn pêwîst e hemberî ve faşîzmê ve dagirkeriyê ve xûnmijiyê bisekinin havalîn hêja Kurd teqez ve ser bikevin eve hareketa azadiyê mîsoger kiriye î hilweşin ên tek biçin Erdoğan û hevalbendîwanin Erdoğan ev êrişû gefên li ser rojhilata navîn taybet li ser Rojavayê Kurdistanê ji bo têkçûna xwe veşêre û koltuğê xwe demik din dirêj bikitin hemû armanc û hedefa we ji bo dagirkeriya Rojavayê Kurdistanê ya serekeyek jê ew e lê bila baş bizane plan projeyên we û yên komplogeran rêberevbov eşkere kiriye maskeyê wan daniye rûyê wan yê qirêj kifş biye rêberevbov planên wan ên qirêj ji bo cîhanê teva eşkere kir herkes îdî dibêjitin Türk barbarin Türk dagirkerin Türk devleta Türkan faşîst e ev ji aliyê cîhanê ve hat nas kirin hevalên hêja vebûneyê wê komploger negin armanca xwe